Merheba ji we re, mijara me ya îro gotinên pêşiyan e. Serê pêşî ez dixwazim gotinên pêşiyan pênase bikim yanî tarîf bikim. Gotinên pêşiyan çi ne? Gotinên pêşiyan ew gotin in ku pêşiyên me yanî kalikên me, bav û bapîrên me gotine û nesil bi nesil ji me re diyarî kirine. Gotinên pêşiyan hin taybetmendiyên wan hene yanî hinek özellikên wan hene. Yek ji wan ev e ku nayê zanîn ku kê ew gotiye. Eger werin zanîn ku kê gotiye, hingê nabin gotinên pêşiyan wê bibin wecîze. Mîsal, Hezretê Umer gotiye, radiyallahu anh, Dadwerî yanî edalet hîmê yanî esasê milkî ye. Ev gotina wî ye, nabe gotina pêşiyan. Taybetmendiya di duwê ew e ku wecîz in yanî peyvên wê, sözên wê kurt in lê maneyeke berfireh destnîşan dikin, dihewînin. Taybetmendiya sê heqîqetekê îfade dikin ku civatê yanî toplumê ew heqîqet qebûl kirine. Ya çarê hinek ji wan qafiye ne. Mînak yanî mîsal rasta dirista xwehra şikesta. Ya pêncê Car caran hinek hebin ku civat wan şaş bibîne lê ew ne şaş in. Yanî mîsal, dara ne bimre wî kendalê henêre. Hinga sereser e mirov li vê gotinê binêre mirov wê xwehr dibînê lê ya rastî dixwaze bêje ku di civatê de, di toplumê de mirovên hûnê xweperest Egoîst ber û xwe hene. Ez ê niha hinek gotinên pêşiyan bêjim. Adarê, agir xweştir e ji savarê. Adarê, agir xweştir e ji savarê. Yanî dixwaze bêje ku di meha Adarê de hêj serma derbas nebûye, pêdiviya mirovan yanî pêwistiya, îhtiyaca mirovan bi êgir berdewam dike. Adarê dewlidarê ne li vê dê li beriya Şingalê. Yanî di meha Adarê de li wan herêmên germ de Most û dew derdikeve. Adorê serê dorê xweştir e ji binê dorê. Adorê serê dorê xweştir e ji binê dorê. Yanî li gorî vê dîtinê di meha Odorê de êdî hewa xweş dibe. Agir agirê qurman e. Ev gotin dikare bi du wateyan, bi du maneyan were karanîn. Ango gava agir digire darê qurman ew agir zû zû navemire. Ew agir hem bêhtir germiyê dide hem jî bêhtir jê tê îstîfadekirin. Maneya diduyan, ew mêrên ku ji aliyê sinê xwe ve, ji aliyê emrê xwe ve dagerayîne, pêş de çûne, yên ji yên xurt bêhtir dikarin înşan bikin. Agir ba be nabêje ra be. Yanî hewceyiya mirovan a bi agir gelek zêde ye. Agir bigire rêlê ter û hişk bi hev re dişewite. Agir bigire rêlê ter û hişk bi hev re dişewite. Pirê caran di rûyê kesên sûcdar de yên masûm û bêguneh jî zererê dibînin, di wê agirî de dişewitin. Agir digire mala hinan, hinên din kebaba xwe li ser çêdikin. Agir digire mala hinan, hinên din kebaba xwe li ser çêdikin. Yanî carînan bela û teşxele têne serê hinan, hin kesên din ên menfeetperest. Dixwazin ji wê rewşê îstîfade bikin. Agirê işqê germ e, dikeve nav hestî û çerm e. Ne dibêje fedî ye ne jî şerm e. Ango mirovên evîndar ji ber herareta evînê mîna dînan in. Êdî nanêrin ka wê xelk wana bibînin ka fihêt e yan jî şerm e. Agir girt mala derewîn kesê bawer nekir. Yanî yek nikare demeke dirêj civatê, toplumê, bi derewên xwe bixapîne. Dema xelkê bi carekê qenaet anî ku ew derewan dike, Êdî bi axaftina wî ya rast jî ewleyiyê nayîne. Agir gula zivistanê ye. Agir gula zivistanê ye. Yanî di zivistanê de xweştirîn tişt agir e. Agir sebrîn e. Agir sebrîn e. Li wê dera ku agir hebe, sebra mirov lê tê. Ahê vî destî ji destê din re namîne. Ahê vî destî ji destê din re namîne. Derbarê edaleta Xwedê de tê bikaranîn ev gotin. Ango Kê çi texlît di heqî li kê kiribe, zû yan jî dereng, ew dê rastî heman neheqiyê were. Wê Xwedê yekê din bişîne ser wî kesê zalim û wê tûla wî yê belengaz jê hilîne. Alim bi alemekê ye. Alim bi alemekê ye. Yanî ev gotin ji bo girîngiya zanist û zanyaran tê bikaranîn. An ber li serî an ser li berî her serî wê bişkê. Aqilê kurî bi teyrî re firî. Aqilê kurî bi teyrî re firî. Yanî aqilê zarokan bêesas e, di kêliyekê de diçe winda dibe. Aqil nayê kerîn. Aqil nayê kerîn. Her kesî li gorî xwe aqilekî wî wê heye. Ya kesî nayê kirin. Aqil ne ji biçûk û mezinayê ye. Aqil ne ji biçûk û mezinayê ye. Ti eleqeya bi aqilbûnê û biçûk û mezinayê bi hev re tune. Hatiye dîtin ku yekî temenê wî yanî emrê wî gelek biçûk jî ji yekî mezin aqilmendtir bûye. Aqil taca zêrîn e lê di serê her kesî de nîne. Aqil taca zêrîn e lê di serê her kesî de nîne. Ev gotin qîmet û hêjayiya aqilî eşkere dike. Bes ew aqil bi vî rengî, ew aqilê bi vî rengî hêja ji ber hin hikmetan di serê her kesî de bi heman mîqtarê nîne. Aqilê bêxisar nabe. Aqilê bêxisar nabe. Yanî hetanî yek di hin xusûsan de zererê nebîne bi aqil nabe. Aqilê sivik barê giran e. Aqilê sivik barê giran e. Yanî ew kesê aqilê wî sivik be yan jî hişê xwe baş neşixulîne, tiştên ku nekaribin ji bin derbikevin dikin. Aqilê xwe yan ji birînê xwe bigire yan jî ji xusarê. Aqilê xwe yan ji birînê xwe bigire yan jî ji xusarê. Yanî ev her du rewş dibin sedem ku mirov aqilê xwe bigire. Aşê nezanan Xwedê digerîne. Aşê nezanan Xwedê digerîne. Xwedê ji bo wan kesên ku ji ber nezanînê nikarin îşê xwe birêve bibin, hin sebeban amade dike û karê wan pêk tîne. Aşiq dîn in, ji wan ve xelk kûr in, wan nabînin. Aşiq. Dîn in, ji ya wan ve xelk kûr in, wan nabînin. Helwest û gotinên mirovên aşiq hevûdû nagirin. Ji ber bandora wê evînê, têkilînê wî bi derdora wî re ew qas kêm bûye ku ew zan dike ku kes wî nabîne. Ava bîrê bişuxilîne bi tedbîrê. Ava bîrê bişuxilîne bi tedbîrê. Ji bo pêwistiya paşrojbendiyê yanî teserûfê tê gotin, welew av jî be hindik bişuxilîne. Avahiya malan di destê jinê de ye. Avahiya malan di destê jinê de ye. Yanî jina malê bixwaze wê mala xwe ava jî bike, wê mala xwe xira jî bike. Ava li ser beriyê wek zavayê bi dilê xesiyê. Ava li ser beriyê wek zavayê bi dilê xesiyê. Yanî dema yek beriyeke dixwe û piştre jî di ser de avekê vedixwe, ew av gelek xweş e. Ava xwestî naçe hestî. Ava xwestî naçe hestî. Yanî ava ku ji yekê re hatibe xwestin, lazim e ew bi xwe wê avê vexwe, ne kesekî din. Ava xurtan ser evraz e. Ava xurtan ser evraz e. Ev gotin dikare bi du maneyan were ravekirin, şîrovekirin, îzahkirin. Heke peyva xurt di wateya zalim de be, wê demê wateya wê, maneya wê hûnê çêdibe. Kesên zalim û zordest tiştên zor bi kesên reben û belengoz didine kirin. Heke wateya wê xurt, xurt be yanî mêrxwaz be, wê demê hor dibe. Kesên mêrxwaz û egîd tiştên nepêkan, nemimkin jî pêk tînin. Av çiqas di golan de bimîne genî dibe. Av çiqas di golan de bimîne genî dibe. Dema meseleyeke di neqeba hin kesan de hebe, pêwist e zûtirîn demê de ew mesele werin çareserkirin, werin helkirin. Heke na, Hingê hingî biçe wê mesele kûrtir bibe, çareserkirina wê yanî helkirina wê jî wê zortir bibe. Avê vexwe ji kehniyê jinê bîne ji esliyê. Avê vexwe ji kehniyê jinê bîne ji esliyê. Çawa ava kaniyê ava herî baş û herî bi sihet e? Heman werê qîza ji malbateke esîl ve jî xwediyên hin taybetmendiyên ku hevserê xwe memnûn bike heye. Av hebe teyemum betal dibe. Av hebe Teyemmum betal dibe. Yanî gava yekî zanyar yan jî yekî hunermend li derekê be, ji texaliya wê mijarê mafê wî ye, heqê wî ye, bila yek cahil kepiyê xwe neyxe têde. Av ji nêrwanê feyde li taqiyanê. Av ji nêrwanê feyde li taqiyanê. Yanî mesref ji yekê tê lê belê feyde dibe nesîbê yê din. Av ji rû bereket ji Xwedê. Av ji rû bereket ji Xwedê. Ev gotin gava yek bixwaze kena xwe bi xwarina yekî bike tê gotin. Ango ji bo ku xwarin zêde be av pir hatiye kirin tê de. Av ji serê kaniyê şêlû dibe. Av ji serê kaniyê şêlû dibe. Yanî xirabî jî Serî dest pê dike. Av diçe avahiyan. Yanî ew kesê ku zêde avê dive dixwe teqez yanî miheqeq xwarin nemaze xwarina bi qalîte xwarin levo qalê ye. Yanî ew kesê ku zêde avê vedixwe teqez xwarin nemaze xwarina bi qalîte xwariye lamo dixwe. Bi zikê birçî kes nikare zêde avê vexwe. Bi vî awayî em guheyîn dawiya vîdyo xwe heta vîdyoyek dî bibînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we serçavan.